Hêviyeka diyar di çavên wan de hebûn di şeva dengdanê de. Serketina Clinton, belgeyek ku jin û mêr wek hev ji dayik bûne. Baweriyeka hevbeş e nêvbira dayikan ku kiçên xwe digel xwe birine dengdanê. Ev jiyanê digore. Kiçên min her dem dizanin kiçek dikare bibe serok. We can be the president. Yeah! Hillary Clinton di gotara pênasîna serketina Trump de kiçên wek vana han dide pêş bikevin. Never doubt. Qet gumana te nebe ku tu nirxdar î û hêza te heye û tu hêjayî her derfetekê di cîhanê de ji bo dîvçûna xewna xwe. Lê çi bû? Ciyawaziya nijadî ber bi çav e. Li gor lêkolîna Pew 12 ji sedê ji mêran Trump baş dîtin. CNN diyar dike ku 10 ji sedê jinên spî Trump baş dîtin. Profesorê zanistê siyasî David Schultz bi rêya Skypeê digel me bû. Ez bawer im hîn rêjeyeke mezin ji xelkê me dengê xwe nadin ku jinek bibe seroka Amerîka. Di destpêka salên 1900an de Elizabeth Cady Stanton şer bo mafê dengdana jinan dikir. Colleen Jenkins ji malbata wê ye. Wê dipirsî pengave bi he çi ye? Hindek alîgirên Trump pêşniyara kandîdeka din ya jin kir bo hilbijartina serokatiyê. Min dixwast jinek bibe serok, erê lê ez dixwazim ya baş û hêja be. Lê demê Clinton ji meydanê derdikeve, jinên din dibêjin ew amade ne dakevin meydanê. We need to become active again. Bû dem em dîsa di siyasetê de çalak bîn. Berê 10 salan jinan mafê dengdanê bi dest anî. Ji ber vê dengdanê ew niha pitir hewl didin jinekê bînin Koşka Spî.